هەڤالمزگین کەساتێکی شۆڕەشگار و هونەرمەند بوو. هۆزانمزگین ناوێ خۆیدن گوربەت ئایدن. هەڤالمزگین بچووینە خۆیە ئەوروپا دەست بکارێ چەند و هونەر دەکە. تەبلی کۆما بەرخۆدان دەبە. گەلک ئستران و دەنگێ خۆ هاتە ناسکردن. و جهێدن jî karê rêxistinî û fermandarî dikir. Hêza wê tirs dikire dilê dişmin de. û hêvalmizgên şexsetekê wê hunermend û şoreşger bû. û bi stranê xwe gel li dora xwe kom dikir. Heta niha jî ew stran têne guhdarkirin. û bi hezaran navê mizgîn hatine rakirin. Em jî weke jinên êziyên hunermend em şopdarê şehîn mizgînin. Dîsa jî di şexsê şehîn mizgîn de carek din em vê rojê bibîrtînin. Şehîd namêrin! Şehîd namêrin! Şehîd namêrin! Gerilayên azadiya Kurdistanê dibin. Hunermend û şoreşgera Kurd perwerdeya xwe ya bêdozî ya destpêkê li qada serokatî dibîne. Li vir rastiya gelê xwe û rastiya pekekê baştir nas dike. Mizgîn kesayeteke pir alî û telahî bû. Ji wê demê û pê de Gurbet Aydin ji bo xelatên çand û hunera şoreşgerî dest pê dike û ferê xwe dide welatên Ewropayê. Li qada Ewropayê bi hozan şehîd sedqan re teblî xelatên sazkirina koma berxwedan dibe. Avro sarvagara şehîn mizgîna wî jî gelek ket û xeba dameşandin û çend huner weke gotî xweya kir dameşandin. Evro ev dercî sernavê şehîn mizgîn ev çend hunerê meyxane sorê hatiye vekirin sernavê şehîn mizgîn. Em jî şîda hemî bîrtînin û bejna xwe li ber de tewînin rastî wî jî gelek kar û xeba dameşandin û gelek wî jî ket da çil vir û çil bijî welatê xwe wî jî gelek kar û xeba dameşandin. Ev çend huner sernavê wî me vekirî Xane Sorê û da zarokê ên milletê me bên işxura ew jî yanî sernavê şehîn mizgîn tên ew jî tevlî vî çend hunerî bin çend hunerê Xanê ew jî kêfxweşiyeka milletê me ye ew jî tên işxura kêfxweşî bin zaro û sernavê wî jî hatiye vekirin rastî da weke gotî her sal em ê bîr hatina wî em ê bîr înin û em ê dîm servegera wî mê weke gotî vî çend hunerî de em ê vekin û em ê çêkin. Da çenda me ney winda kirin û winda nebe berî jî yanî çenda me û niha jî têr vê çend hunerî çenda milletê me êzîdî bîrtînin û dena xweya kirin ji ber yanî tiştê me atariyek qedîmê dikevin dertêxin û ji ber cilûberkê keçên me dayîkê me ew jî cilkê spîn e wan jî dena xweya kirin ji diyarî milletê me û hemê yanî ew jî kêfa milletê me jî tê tê ji ber da çenda me winda nebê.